Sipher maye xewnê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortin û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş temaşevanên hêja îro ez bora me Necah Hovak di xeleka xwe yekemîn de ez û te li ser qenata Peyv TV û ez hêvîdar im ku hûn demek baş û sûdeyê bigirin ji vê xeleka me û ji mijarên ku her car em karibin tê de gengeşe bikin. Çima ez û te ji ber baweriya min de ku yek mirov tenê nikarê jiyanê xweş ke û nikarê jiyanê reş ke jî. Lewra ez dibêjim ez û te werin em bi hevdû re mijarên herî germ di jiyana xwe de, problemên tê de em karibin bi hevdû re çareseriyê jê re bibînin û em destê xwe bidin destê hevdû ji ber ku ez û te em karin jiyanê bi hevdû re xweş kin û ez û te em karin bi hevdû re reş kin jî. Xeleka min a yekemîn rastî mijareke gelekî kûr e ji ber ku li ser tundûtûjiyê ye. Îro tundûtûjî bûa nîşanek li ji hemû nûçeyên cîhanê re û em dikarin bêjin bûa nasnama dem. Tundûjî li ser mirovan tên kirin, li ser welatan tên kirin, li ser miletan tên kirin, li ser ajala tên kirin û li ser avayiya li ser avayiyê ku ku mirov bi sedê sala bi destê xwe ava kirin li ser wan jî tên kirin. Lê mijara me îro mijareke rastî gelekî kûr e ew li ser tundujiya ku li ser jinê tê kirin. Ew tundijî ya ku bi bingeha wê cûreya civakî ye. Lewra em ê werin têgihiştinê bingihîn bo vê tundijiyê em ê bi hevdû re em ê em ê bixwînin û em ê gelek rengê wê nake em ê li ber xwe deynin bi mêvana min a hêja mêvana min îro li Silêmaniyê dijî navê wê Neyroz Qiço ye. Ez bi xêrhatina te dikim Neyroz. Êvar baş, mamoste Necah, serçava dest xweş. Nêroz Qiço îro jineka hêja ye, rastî wek tev jinê me tevan li Silêmaniyê dijê bi famîlya xwe re û ji dengê fîmînîstên Kurd e ev program hatiye amadekirin bi. Bi arîkariya nivîskar û rojnamevanên Kurd û bi dengê fîmînîstên Kurd îro jineka me li gel me ye da em van bingehînan em bi hevdû re em nîqaş bikin lê destpêka wê ez dixwazim tu xwe bidê naskirin ji temaşevanên hêja re tu kî û te çi kiriye û çi hêviyên te ne di pêşerojê de. Êvar baş, dest xweş mamoste Necah ji ber ku te derfetek da min ez derbas bim ser kenala Peyv TV ke ez dixwazim wek dibêje dengê jinê bigihînim hemû welatên cîhanê jina Kurd û Dest xweş ji bo Mehweşxwan û Zeynep Xoca ke derfet dan min ez têkevim rûpela dengê fêmînîstên Kurd û ez derfeta xwe bêtir tê bibînim û ez bêtir alî kar bin, alîkara jinê û keçika bim ser vê rûpela hanê. Destpêkê de Nîroz Quçoyî navê min, min felsefe xwendiye. Ez jî wekû vê xelkê giştikî penaber bûm, ez hatim Kurdistanê, Silêmaniyê dijîm aneka. Min li vê dekê dest bi îş kir li warê rêxirawa, rêxirawê tundûtûjî dijî jinan. Li sê rêxirawa min îş kir. Rêxirawa yekemîn bi navê Asûde bû. Ew îş di warê dijî tundûtûjiya dijî jina û kiçan bû. Min li wê dekê teqrîben heft meha min îş kir bi wan re. Wek mudîrê halê ew îdara halê bû, jê re dibêjin case management bi îngilîzî. Wek karê wê çi ye li jina guhdarî dikin, ew jina gi tundûtûjî penaberî wê bûye, peramberî wê bûye û Dixwaze wek dibêje bê dilê xwe veke, bi hacetî musaede dike yê, bi hacetî piştgirîkê bi. Fe karê me bêtir evaya bû û me hindek semînaratê ê ser tew'iyê çêdikirin, ser tew'iya Tundûtûjî çi ye? Ser çilo mal gava tundûtûjî tê tune be, wê ew mala hanê bi çi rengî wê bijî, gava tundûtûjî tê hebe jî wê çilo be. Ev aya di karê min ê yekem de bû. Ê di dua di munezema IRC de bû, munezema Îgasa Duwelî. Munezema ke esasê wê Elmanî ye. Albert Einstein muesisê wê ye. Meqera wê esasî ofîsa wê li New York e. Taban navdewletî bû ew munezema hanê teqrîben sê sal û nîva lê îş kir. Li wê dekê bêtir têgiştinên min pirtir bûn, bêtir min jin fêm kir, bêtir min xwe fêm kir. Ji ber ku wek dibêje perwerdeyek baş ji min re çêkirin çilo ez her tişt malûmatê min û zanyarê min pir bin îca ez bêm têkevim warê jinê de. Fe baş ez perwerde bûm li wê dekê û dîsa kêm wek wî karê din jî kir dîsa ez bûm peryûbera haletê ew jin û keçên ke tundûtûjî peramberî wan bûbûn dihatin cem min li wan guhdarî dikir û me kar ji wan re dikir ku ku tiştê ew dixwazin çi yê bikin me alî wan dikir ku me dikir. Taban me celsatê tewiyê jî çêdikirin li wê dekê ser çilo jin gi mafê xwe nas bike, çilo jin bê na wexta nexwaze, çilo bê erê wexta bixwaze, çilo carna jê me tiştin wek dibêje şano çêdikirin di wek 16 rojê tundûtûjî dijî jinê hene ji 25 meha 11 dest pê dike heta dehê meha 12 me di wan 16 roja bi giştik çalakî çêdikirin ji van jina û ji van keçikar me şano çêdikirin êgê çilo bi kenî û bi fukahî bi wî rengê hanê tê meşakilê vî mujtema'î tundûtûjiya ke dijî jinê dibe çilo tu biekisîne bi rengek kenîn û tu xelkê çavê wan bêtir veke. Fe ev kar bû karên dijî me kirin wek karmendê van munezematê ê gil Silêmaniyê îş dikin bi taybet îşê jinan me nas kir ino ewana yanî wek dibêje ne nexweşik îdara halê dikirin yanî ne bi bi zanyarî baştir ne bi rengekî jêr dibêjin mîhenî ya professional fe me ew jî deribandin li ser. Teqrîben dikare bêje me da 5 meha meşrûek kamil bû ser vî tiştê hanê projektek bû me ew karmendê wan munezema giştik fêrî bê çilo bibin peryûberê vê haleta hanê bê çilo teamul bi wan bikin zarokin hene îaqatê wan hene zarokin hene ew çilo bi zilama re biaxivin wexta gava ew jî tundûtûjî dijî wan çêbû çilo bi ev Jê dibên LGBTA wek bê misliyîn û misliyat û ê mutehewilîn cinsiyen û ê mizdewecîl miyûl cinsiye evana çilo tu bi wan re teamul bike û tu çilo li wan guhdarî bike û tu çilo wan bi pêş bixîn û tu çilo wan bi hêz bike. Beşek jî ji kara hebû me zilam û xortên di kampê de îş dikirin ew kampa hanê Ew bi xwe tundûtûjî tê dibû, tundûtûjî teban bi nisbeta pir bêtir ji zilam direse dijî pîrekê ye. Fe me muhawele kir eno em vê têgihiştina hanê bigihînin wan, van melûmatê hanê belkî ji xwe re piçkekî bifikirin, bêjin eno aha ev tiştê em dikin gelekî tadeyê jinê, sewaen du jin û sê jin û çar jin. سواء bilêxistinê سواء bi ixtisabê yan unfa nefsî ya çilo tu pera ser jinê qut dike fevaya tundûtûjiyê fe ev tiştê hanê giştik me alî wan kir me heta ji me hat çi cem me hebû me xist nav wî miletê ê kampê de di munezema sisiya de munezema warvîn bû ew jî dijî tundûtûjiya jina bû ez li wê de mesûla senter bûm peryûbera senter efwan li wê dekê jî me îşraf dikir ser muderribînê tew'iya qanûnî a yasayî ser mefahîmê wek dibêje têgihiştinên li ser bingehên komelga ew komelayetî me ew jî wan me îşraf dikir ser wan ser jinên ku dihatin bi hacet bûn wek dibêje bên mesahak ji wan re lazim bibe pên ji xwe re yoga çêkin ya ji xwe re bistirên ya ji xwe re lîstina bilîzin fe me îşraf dikir ser van tiştê hanê û nefsê tişt jî tew'iya zilama û tew'iya wan a qanûnî û a wek dibêje ser tundûtûjiyê giştikê. Ev bi ixtîsar wek dibêje karê min bû taban ji bo wextê me yanî min xwest ez kê muxtasar biştexilim. Mamoste Necah. Êva saet xweş Nîroz em ê em ê mamosta ji nav xwe rakin em ê wilo bi bi efûyet em ê bi hevdûr teamul bikin. Nêroz gelek dibêjin tundtûjî nemaya bes anha em hemû zanin em di rojên 16 de ne yên Portuqalî yê ku cîhanî tev cîhan tev dijî vê kompaniyê pê dirabê dijberiya tundtûjiyê li ser jinê tê kirin. Û dengê femînîstên Kurd kompanîke dirêj jî pêrabûna sê mih in. Ewan dibêjin ino 16 roj ne bes in ji vê ji vê kompaniyê re. Em jî em ê bes bi alîkin dîn de dibêjin tundijî li ser jinê nema yan gelekî hindik e. Lê li vê derê jimarin cem min hene. Ez dixwazim va jimara ez temaşevanên hêja re ez bidim xuyanîkirin û bi te re jî. Dibêjin her pênc jin, her pênc jin yanî her jinek ji pênc jina muereda ku destdirêjiya seksî lê bê yanî ixtîsab. Her 100 milyon keç û jin di cîhanê de ev operasyona xitanê li ser tê kirin. Ew jî tundujî ye. 5000 jin salê tên kuştin ji ber namûsê. 90 milyon jin ew jin dimirin di emeliyatê ku dixwazin di zikê wan de kur bê ne keç bê. Hîn ew ramanê ku divê kur bê yan keç bê wextê emeliyata çêdikin ichat çêdikin çima keç e dibê kur ew jin tên kuştin û ev hejmarê hem her kes pê nizanê lê ev îhsaiyatê alemî ne û gelekî di ber de westahana 90 milyon jin bi vî rengê ha tê dimirê di bir operasyona de. Di 700,000 keç û jin tên revandin yanî tehrîb ebr el hudûd li gayat deara qisûrê efû kin temaşevanên hêja bes carna divê em destê xwe deynin ser birînê ev ticareta ku çê dibe li ser keça û jina mixabin hejmarê wê gelek bilind e û. Heger 700 û 700 hezar derveyî sînora bê, di hundir wê sînorê di welatê xwe de hejmar ji wilo gelekî bêhtir e. Rastî gelek îhsaiyat hene lê ema ev nake ma wilo hilbijartin da em bidin xuyakirin hîn unf bi rengê xwe gelekî dijwar heye. Gelo unf çi ye? Tundujî çi ye? Tund û tujî çi ye? Tund û tujiya ku li ser tê li bi rengê xwe yê ser jin û mêra û ya din jî ser jinê ew tund û tujî çi ye? Ez hêvîdar im li gorî tecriba xwe tu ji me re ser vê nakê biaxivê. Nîroz can. Necah, em nikarin ser tund û tujî biaxivin illa ku em çend wek dibêjin mefahîmin hene em muhawele bikin zelal bikin xelk fêm bikin bê çi mana seks ya cins bi erebî û çi mana gender e ew jê dibê new'el îctîmaî ya cûrê komelê. Em ê ser cins biştexilin ew destpêkê de. Cins çi ye? Cins ew ciyawazî ge seksî ê ge însan wexta neh çêdibe ew ciyawaziyê ê ge wek dibêje di laşê wan de ne, ciyawaziyê fîzîqî ne, ew bayolojî ne. Em ê bêjin çi cem keç ê di navê neta di keçka û kura de. Meselen mê bêjin keçik edwê wê tenasulî ê taybet ji bo wê heye û kur jî heman tişt e. Kur wek dibêje digiyê wextê 15 sala ya jora 12 sala hêdî hêdî dengê wî zivir dibe. Ev tiştê hanê pêr çê dibe keçik dengê wê zelaltir e. Kur mesela mê bên mûd laşê wî derdikevin keçik wilo namînî yanî kêmtirî yanî nisba wê. Keçik kare wek dibêje bi hemil bibe ew zarok dizikê wê wek dibêje fî hal cîmaek zewcî çêbû ew eleqak zewcî çêbû bi hemil bibe kare şîr bide diwelide. Fe ew şeklê cismê keçikê jî dihedidîn vî tiştê hanê ke Tinaz bike cinsê vê keçika hanê mê ye û cinsê vê lawkê hanê nêr e. Fe çi ciyawaziyê ge bihêle tinaz bike eva ya lawikê ya keçikê ewana jêr dibêjin cins ya seks. Ev tişt ev ciyawaziyê hanê sabit in yanî wek xwe dimînin. Illa di haletna de wexta tedexula cîrahî ya tibbî tê dibe. Meselen îro keçikek çêbû naxwaze yanî keçik bi fa dirre wek dibêje emelîkê tehewil cinsî çê dike xwe dike lawik. Taban ev nisba wê gelekî kêm e. Bes di vê hala hanê tenê wek dibê guhertin dikevê. Wek dibêje bi rengekî giştî cins nayê guhertin. Em ê bên ser gender. Ez bêm qey têgiştin wadih bû vaya ser cins seks çawa ye heger pirsyarê te hebin mamoste Necah. Nîroz Nîroz wadiha û rastî jî dema yek were ser tundiciyê biştexilê divê em ho bêjê ser çi kesan tên kirin. Di vir de ev tundijiya ku bingeha wê cureya civakî yanî yan jî gender bi erebî dibêjin النوع الاجتماعي النوع الاجتماعي يعني الرجل والمرأة الأنثى والذكر. Ez dixwazim vênakê tu bidê xuyanîkirin yanî ew tundijiya ku li ser jinê tê kirin ji ber ku mê ye. Çima? Ew çi ye ew tundijî? Gava keçik ewela çêdibe ji ca xwe re taban giştik nas dikin bê keçik e. Giştik ew ê dora wê ew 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 komelga li dora wê tewequhekê ji wê keçikê re datîne. Yanî ino ev keçika hanê sibê mezin bû wê firaxa bişo. Sibê me wê xwarinê çêke, wê hindira paqij ke, wê zaroka xwedî bike, wê bi karê malê virabû, wê musayera mumkin e munasebatê îctîmaî bike. Çima şerê keçik e? Û lawik nefs el emr. Mumkin e ji derve bişixule, divê karê malê neke ji ber ku kur e, ji ber ku nêr e. Kare siyarê bajo, kare bi şevê halê xwe derkeve, wek dibêje kare gelek tişta bike bes ew keçika hanê bil muqabil nikar çi bike. Yanî çawa ew edwar û ew fewariqê îctîmaî ê ku min komelgê çêkirine ku ferd bûne ser her cinsekî ji cinsê me. Gender ew şe new'el îctîmaî ew çi fewariqê îctîmaî. Wek dibêjim me got biyolojiya ew ilmê ê ge seks xwend. Bes ê îctîmaî ilm el îctîma ew wek dibêje çi xwendinê ê ge di vî warê hanê de be ew ser van tişta bêtir terkîz dike. Fe. Çi van ewamila bêtir dihedidî? Çi dihêle ino keçik îro roj şerê mê ye di matbexê de bû di karê malê bike û wek dibêj terbiya zaroka ra be û tiştên hene divê bike û tiştên hene divê neke. Ji ber ku ewamilên gelekî esbabê wê hene, tarîxê, seqafetê, urfê, meayîrê îctîmaî ne, mumkîn e carnan jê têgiştina a nerastî ji dîn meselen ew wek dibêje jêr bên fehm el xati li dîn mumkîn e carna jê jî dîn bi ra tişt nabêje wek dibêje ne munsif be ji jinê re ya ji keçikê re telîm mumkîn e çawa meselen bêjin di seqafetê di feradan bêjin seqafeta şuûbê ê Misrê aneka çi dihêle keçik wek dibê tearrud bibe ji emeliyatê xîtanê mezin dinê eno bûne bûne adat û teqalîd cem wan ev tiştê hanê ti fikra wê heta di dîn jî tune û dîn herimandî ev tiştê hanê fe çilo ev adatê îctîmaî bi netîca wek dibêjin mumaresê û çiqasî bi kar tanîn hiştin eno ev tiştê hanê sabit bi cem keçikê aneka gi keçika li Misir ya jina li Misir ya li Efrîqya heger wek dibêje xîtan nebûbe fe mana wê eno ew ew mal ya ew zilam ew bavê wê keçikê ya zilamê wê keçikê bêşeref e. Fa bala xwe bidênê çilo edwarê îctîmaî ya fewariqê îctîmaî ê gi mujtema çêkirin û ferd kirin ser me ya êk qewanîna çêkiribe. Teban Necah Xan tu zanibê qewanîn bê çawa muzdewecin carna jê belkî tu karibi ser îzdîwaciya qewanîna bê çilo wek dibêje ciyawazî xistine navên ta jinê û mêr dikaribe biaxive ji ber Rasta yanî ser ser asayê yasa yanî yan jî el qanûn ji ber ku qanîn qanûn ew yê yê ku desthilatê dixê destê dezgehan de destê rejîman de destê heta serwerê malê yan Rebbil Usra jê re dibêjin heger mêr bê heger kur bê heger bira bê Ev ev qewanînê ku cîdayê dixin navbera jin û mêr de ne wek heviyê di dinê de yanî yek ji wana kê em karin bêjin ev jî mijareke gelekî kûra rû roja em li ser biaxivin yanî ser cerîmet şeref yanî û bira bê wela bav bê wela kur bê karê yan yê got bin distê wî de xweha wî bê keça wî bê belkî diya wî jî bê kar bê herê bikujê bê go go wek ey cerîmek adî yanî weke cerîmeke normal were hesibandin yan weke gotî uqûba xwe bistînê. Yanî newekhevî heye, newekhevî di derxist di sefer de yanî weke gotî ji bajarkê herê bajarekî karibê herê divê nikare kurê xwe bibê zaroka xwe bê bê go erêkirin ji bavî wî hebe yan meselen ji mêr hebe û dernî dî de hene nikarin cewa sefer derxin xwe heta emrê wana kê ser 18 salî bê belkî dibêjim Kurdistanê ev li Iraqê بالضبط ev li Iraqê heye yani gelek tiştin hene heta di îdara de gelek qewanîn rastî min carekê lêkolînek ser van Yasayên yê ku newekheviyê çêdike navbera jin û mêr de em çêkire û mijareke gelekî kûr e û ez dibêjim belkî di pêşerojê de derfet çêbibe em karibin hinekî paspor jî di qanûnê de ez wa bi hevdû re ser van qewanîna em biaxivin lê dewra wê nake gelekî gelekî heye ji ber ku îro yê ku dihêlê em bêjin tekwîna adat û teqalîde gelekî jî qanûn destê wê gelekî tê de heye. Dema qanûn tiştekî diberirênê dibêje ev tişteha yanî erê dike bêhtir ev kultur em bêjin kulturê me kulturê civakê bêhtir îstixlakê bi kar tîne ji xwe re û gelek dera dewlo çêbû bes gelek tiştnî dî hene ne girêdayî bi qanûna bi rastî. Yani wek tenha kerem kirî ne bi girêdayî ne heta bi olê ve jî. Bes mixabin kultur hiştiye vê tiştaha û her tiştî jî bi namûsê ve girê didin. Rast ciyawazîk din heye wek dibêje em dixwazin nas bikin ser cender ya new'el îctîmaî ya cûrê komelê çi ye ew cenderê hanê tiştê wek dibêje bê hêviyê didime giştika û tê guhertin. Yanî Mê bêjin ekîd êwe hûn jin bûn berê hûn Sûrî bûn we nas dikir ya li Rojava bûn we nas dikir bê çawa hûn dihatin muamelekirin çilo xelkê bi we re diaxivîn qîmeta jinê çawa bû û piştî hûn çûn wek dibêje derketin welatê Ewropî bê çawa yasa wê wek dibêje bi kar tê anîn li ser jinê li ser zarokê li ser keçê ya li ser zilam fe ev tiştê hanê ê go dihêle emel wek dibêje ya hêviya jinan. Li hemû dinyê mezin bibe go cender tê guhertin. Cins me go nayê guhertin ila di wexta me bêjin tedexulek cîrahî tu bihêle îro roj tu xort bi tu bixwaz bibi keçik ya wek dibêje tu keçik bi tu bixwaz xort. Bes cender tê guhertin. Çilo tarîx tê guhertin, çilo dîn tê guhertin li gor mesalihê beşeriyetê, çilo adat û teqalîd tên guhertin, çilo araf tên guhertin, eva ya jî tê guhertin. Fe mumkin e rokê ji roja û ê mizgelkî bi hêvî be ku ev rolê gi hatine ser jinê gi dihêlin ew jina hanê gi di bin kontrola zilam dibimîne ya tefkîra nêrî ya zikûrî dibimîne gi bê guhertin gi bigê asta wekheviyê ya wek dibêje yeksaniyê. Nêroz Xan ez li gorî anha ez û te em ser vê mijarê em diaxivin tiştek wilo tê bala min ser mesela hêzê. Anha wextê kultur, qewanîn vê vê desthilatê didê em ê bêjin yê got desthilat destê wî de heger mêr bê heger jin bê. Ji ber rastî hene jê serwerê mala jin in jî. Lê mêjiyê wan mêjekî mêjîkî weke gotî nêra kontrola wê wê kesê yan wî kesî ji wê malbatê re kultur kontroleke wilo dijwar e. Dikarê tundujiyê li ser zarokê xwe bike, li ser jina xwe bike, heger jin bê jî karê ser zarokê xwe jî bike û li ser kesên gotê de heger bûk bin, heger keç bin, heger kî bin. Di vir de em Dikarin bêjin ino hêzek destê wê de ye. Gelo ev hêz çi ye? Tu dikarî ji min re wilo li ser vê tiştê biaxivê? Belê, tiştek heye ez dixwazim bêjim ku wek dibêje el-unf el-mebnî ala esas el-new el-îctîmaî her kes kare bike. Yanî ji bo îro roj ev zilam û xortê gilme guhdarî dikin hest nekin bê îro welleh Nîroz û Necah hatine û wek dibêje şoreşekê dijî van zilama û van xorta dikin. Na mewdû ne ev e kulliyen yanî îro roj em hatine ge em her du wek dibêje jin û mêr nêzîkî hevdû bikin ge wek dibêjin mewazînê wan bibin wek hevdû ge her dûk bihêz bin her dû karibin malê pêş bixînin û mujtemeyê xwe pêş bixînin û dewleta xwe pêş bixînin wek van dewletê ge wek dibê kurdê ve giş çûninê. Fe ev tiştê hanê wek dibêje ser hêzê yî yanî çilo îro roj hişt ev tiştê hanê ew zilamê hanê çi hêz pêr heye heta wilo li vê dereca hanê ge jin timî di tirsekê de ya zarok di tirsa bavê xwe de ya ema keçik ji birê xwe ditirse hêz çi yê îro ji roja hêz em karin navê bikin di diwarê wek dibêje mefahîmê unif diwarê wê di sulta û hêz û taqa û pere û wek dibêje quwa edalî evana giştik navê wê yek in hêz in. Belkî ana hinek wek dibêje me temaşe dikin dibêjin na sulta û quwê ne wek hevdû ye. Bi tekîd heseb mefhûmê luxewî ne wek hevdû ye. Bes di warê me de ême em li gişî lê dinerin sulta û quwê ino mana wê yek e. Sulta çi ye? Ino îro roj tu sultê bidî lawik û tu nedî keçikê. Wexta ev dêya hanê roja ev ev lawik jêr çêdibi giştik dilîrînin û berxa şer jê dikin û ezîma çê dikin wa bû bavê filan taban divê bavê filan ew filanê hanê jî nêr bihesrin. Yanî îro roj carna jê heta dikevin kêmaniyê di zilamên li vî mujtemeyê hanê ino çima bi navê keçikê banê dikêne ya mesela mê bên wek zilamê bi navê bavê avayî. Hinek wala wek te heyî şima xelas dinaqilê bi navî yanî. Taban ev tiştê hanê wek dibêj delîl in û hîna bine têgiştina vê komela hanê li ser vê hêza hanê û îro roj lawik yanî hêzbûn e. Keçik yanî ne hêz, yanî ne tiştek e. Yanî lawazî ye. Wek dibêje lawaz e. Ê çilo îro roj em ê de dawa demokratiyetê bikin, dawa wekheviyê bikin û hîna yek lawaz û yek jî bihêz e. Yani çilo yani ha destê xwe wek dibêje kefa mêzênê yani. Yek wilo yek wilo em ê çilo me îro em bêjin ez demokratî im ya ema ez insanek îştîrakî im ya ez dawa wekheviyê dikim. Divê em bên vê hêza hanê mualece bikin. Ev hêza hanê wek me ji wer got îro roj her kes ji me hêz tê de heye. Necah ti hêza te heye Îro roj ti insanek bi yasayî dawa mafê jinê dike, ez Nîroz hêza min heye ez karim qîza xwe rizgar bikim ji van adat û teqalîda ya ema jinek bê cem min ez hêzekê îcabî bidê mê ya wek dibêje pozîtîf ez bidê mê ez bihêlim xurt bibe bez bigirî bez biêşe xwe întîhar neke fe ez û tu û ev. Xelkê hanê hemû di vê dinyaya hanê de giştik hêza wan heye. Bes çilo dê vê hêza hanê bi şeklek wek dibêje îcabî bifeelîm ya bikar bînim û çilo mumkin e ez bi şeklek selbî bikar bînim. Wexta îro roj yasa pişta lawik digire ya ê nêr digire. Wexta dîn pişta zilam digire. Wexta mîrasê de marûfî yanî. Ya wexta bêjin el mer'a yanî çi mîrasa wê dido bi pahrekê حظ الذكر مثل حظ الأنثيين ev di mîrasê de. بالضبط ya mesela ehadîsên hene nizan belkî mulefeq bin yanî jî wek dibêje belkî ne rast bin ser keçikê dibê naqisatu eqlin we dîn yanî. Wexta vana giştik îro piştgiriya wî wî zilamê hanê bikin. Wexta ew zilamê hanê jî we'ya wî bi mebde'a musawatê tune û îro roj li vî keyanê muqabîlî xwe binere ke wek ke wek wî ew jî wek wî bihêz e, wek wî kare her tiştî bike. Wê çaxa hanê mumkin e wê sulta hanê ew wê hêza xwe bi şeklek selbî kar bîne. Wexta îro roj têkeve hundir de necah ez ê ji te sual bikim. Wexta zilamê şerqî têkeve mala xwe de çi nîro çi muteweqe'ê nîro hebe? Meselen hatî ji derve şixul hatî çi muteweqe'ê li malê bibe? Bê firavînê Muteweqe'a were malê divê firavîn hazir bê û divê mal paqij bê û hemû li benda wî bin û ev nake ez dibêjim yanî bo kulturekî kulturekî am yanî divê ev tişta hebe heger jin çawa bê jî yanî rastî em dibêjin belkî hene yê ku tecawiza vê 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 problema ha kirine yan vî vê vê kultura ha kirine yanî carna hene yê ku fêm dikin heger jina wî nexweş bê yan karê wê hebe yan nikaribe meselen wî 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 karî rabe belkî jin karê wê li derve jî heye nikarê ne amade ye ew taqeta wê nîne wê firavînê hazir ke di wî wextî de Bes gelek jî hene rastî jî mixabin yanî karin di wî demî de jina wa heger firavîn hazir nekiribe dengê xwe lê bikin erza wê bişkênin gotinê ne baş jê re bêjin belkî hinek hene destê xwe jî dirêj dikin vê jî ev dimîne ser kes yanî ew kes çawa karê teamulê yan weke gotî dê têkiliyê bi hevjîna xwe re bike. Bes li vê derê ez dikarim tiştekî bêjim Newroz anha em em ser mesela hêzê. Gelo hêz tiştekî tiştekî nîgetîv an selbî ye? Yanî gelek gelek li jêr dibêjin û filan kesê ha bihêz e. Yanî hêz hêz tiştekî selbî yan nêgetîv e? Ez dibêjim ana te hinek wilo lemhak ser da. Hêz çiqasî karê go em van van têgihiştiyên şaş yanî werin guhertin çiqasî karê go insan karibê xwe ji va problema yanî xilas bike problemê nefsî yan jî yên yên silûk jê re dibêjin behavior bi îngilîzî yanî gelek tiştê wê na. Belê Necah, ev hêza hanê mefrûd îcabî bê bikaranîn li ser jinê û li ser zarokê. Bes wek dibêjin bixapin ne wilo tê bikaranîn. Yanî wek mişter gotana ser vê nimûneya me qal kirin û wek zilam derbas malê firavînê nebînin mumkin e bê firavînê birjînê ya her li jina lêdanê bike ya gotinê nexweş jêr bêje ya berra wê dijhindirin û ez hatim malê divê xwarina min hazir bi yanî çilo ne hazirî yanî fe ev ya îro roj bi bi şeklek nêgatîf ew bi şêweyek nêgatîf bikar anî nefs الوقت kari bi wek dibêje bi şêweyek pozîtîf bikar bînî yanî karî îro roj bê alî wê bike meselen ber destê wê herû bê alî wê firaxna bişo alî wê bi zaroka bigire heta xwarinê hazir bike Yani gelekî hesan e ev tiştê hanê bi rastî. Bes wek me ji te got berî em qala nimûneyekê min got gava wek dibêjî yasa pişta zilam bigire wexta dîn piştayî bigire wexta urf û adat û teqalîd û giş û giş piştayî bigirin wê mumkin e yanî bê ev hêza xwe bi rengekî negatîf bi kar bînî yanî. Taban Bes anha ji kerema te Nîroz yek heye bavê Umer bi navê Kaniya Reş dibêje el mer'a yanî bi erebî daniye dibêje jin di rojava de hemî mafên xwe bi kar tînê û bi zelalî bê ku yek kelem bikeve pêşiya wê de tu çi dibêjê divê? Vê Çawa gotina Necah? Necah dikare dubare bike? Ez ê dubare bikim. Dibêje El-Mer'a fi Rojava tumaris cemî huquqha bi kul şefafiyê dûn aeq. Yanî jin jina Kurd ez dibêjim mixabi yanî ez bawerim. Jin di Rojava de karê hemî ka mafên xwe bi kar bînê û bi zelalî bê ku yek kelem bikeve pêşiya wê de. Û Mumkün e. Dibêje bes newlo yanî çavreşî li pêşerojê nemeyzênin bila dilê we xweş bê mutefail bin. Rastî ême me mutefail in bes em bêjin em dîsa êşin hene dibin destê xwe deynên ser dam dermana jêr bibîn. Kerim ke Nîroz. Bi rastî Necah belkî jinên hene em nikarin bêjin îro roj jin giş tundûtûjî dijî wan dibe. Ev gotina hanê wek dibêje efsanek ya xurafe ya ne rast e. Na jinên hene rizgar bûne, jinên hene mafê wan hemû di destê wan de ne. Bes ez dixwazim wek dibêje nimûneyekê bînim. Ew jina hanê karir halê xwe bi şevê bimeşe li cadê bêyî gi bitirsin û kes îro rojê destdirêjiyek seksî li ser wê bike. Bes ev pirsyara min e eno em li ser jinê em nema ditirsin gava li halê xwe derkeve cadê? Êm ez vêya bi rastî ez ke jin êm ez nikarim. Êm ez ke jin bi rastî ez nikarim derkevim. Ne li Kurdistanê û ne li Sûrî û ne li Ewropa jî. Yani bera em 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 wek dibêje şefaf bin bêtir zelal bin. Li Ewropa jî kuştina keçika bi şevê dibe û keçika direvînin wan wek dibêje îxtîsab dikin û wan dikujin. Fev tiştê hanê ê ez bi rastî bi emanê nahesim. Ez nizam ew jinê hanê heta çi astê gihane wê emanê ew ew dewleta hanê li ku be yani li kîjan ev bajarê lê dijîn yani gihayî çi astê ji emanê bi rastî. A mumkin e mafê xwe yê ê hemû birbin ê iqtisadî birbe nefsiyen wek dibêje kes îhana wê nake û kes îşê xwe jê nayne û kes lêdana wê nake û mumkin e unfa cinsî dijî wê nebû ya tundûtûjiya seksî dijî wê nebûye a mumkin e vaya hebe. Çima na yanî pirr in bilakis bi hezaran û belkî milyona jî hene ev ev kesê hanê. Bes îro roj ez dikarim ino ez ke jin ke nîroz ez bi rastî ana bi şevê cem min saet neh û nîv e ez tenê nikarim. Divê zilamê min bir derkeve bi şevê vî wextî de. Lê eno ditirsim di cedak bê bê elektrîk mumkin e ez bêm kuştin mumkin e ez bêm revandin yanî. Fe nizanim yanî temîn bi rastî di vî warê hanê de yanî ya wek dibêje em nikarin bi giştî bêjin ino jin giyayî hemû mafê xwe yanî. Rastiyan ha li vê derê gelek komentar jî tên û em baş em karibin em li wa behsênin. Li Xalid Behlewî, mamoste Xalid Behlewî dibêjê bima mana ino em di malê de em wextê em zarokê xwe her dika em wa dirakin, em wa mezin dikin, em dibêjin ji heqê ji mafê biraya ku li xwe xwe bidê meselen. Yanî em her tim em keçê li ser kur dibînin. Tu çi dibêjê? Keçê li ser kur dibînin? Yani efwan kur em li ser keçê dibînin. Em Aha, û nûj heqê wî jî lêxe. Li ser a a mê her asta bilind de ye û û nêr efwan mê nêr asta bilind de ye û û mê di asta xwar de ye yanî timî ji heqê ê nêr ke û karibê li xwe xwe bidê dengê xwe lêkê xebera jê re bêjê. Min tişta min jê fêm kir ji mamosta Xalid Behulêwî ino ev ev ne wek heviya ha ji malê dest derdikevê. Ji dê û bav wextê kur û keçê ne wek hevdû dikin. Yek din heye ez ser Brahîm Hiso, şair Brahîm Hiso çi dibêjê? Dibêje jina Kurd hemû mafê xwe birine û ne û bi ser de jî hatiye mafê hinek ji mafê mêr jî biriye. Û ez dibêjim gerek em vê rûpela ha em em bitewînin û em êdî neba behsa mafê yan me ser setemka setembariya jinê em nema em biaxivin dibê ev gotinê ha êdî galgal in û nema hêja ne. Em rêzê ji te digirin mamosta Brahîm bes ez dibêjim koka wê de newlo ya ez hêvîdar im Newroz dikaribê tu bersiv bidê. Li ser hevalê me ewel ê şandin û ji heqê lawik li xwe xwe bide na ne ji heqê li xwe xwe bide. Na ew dibêje yanî wilo tê kirin. Wilo tê kirin. A bes neş heqê wî ye li xwe axa xîni. Bera ew xwe tê xişîna xwe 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 wî lê xîni ka bine bê wê bi çi hest bike û dûrakê wê ji me re bêje bê çi çê dibe pê re. Te wek dibêje ez ji te re mîsalekê bêjim yanî bi mer çêbû bi rastî li wexta me tedrîb çêdikir. Yanî me xwest ino îro roj zilam Xwe tê xişîna jinê di wexta dijî wexta tundûtijiya seksî dijî wê dike. Belê. Fa me me wî kir wek dibêje haletek ke ino zilamê wî ixtisab kirî. Ino ew zilam me wî kir jin. Me gotê here ji şirta re bêje û ji muhamî re bêje û ji hevara xwe re û ji diya xwe re û ji muesesata ji munezemata re tê bê wela ez gelekî acizim û ez qeherî me zilamê me wek dibêjim ixtisab kirî. Me xwest ew zilamê hanê xwe tê xişîna jinê de. Taban ê giha cêr go ma di heqê te de yî ma di zilamê te yî heqê wî yanî. Ê gijêr go her tişt qala çi dike eyb e me mêrê te yanî tu çi esrarê malên vana muqeddesat nav tu tê biştexile. Ê recul dîn jêr go alel mar alel mar'a en tuti'a recul yanî vê tu bi a zilamê xwe bike. Û her kesî jêr tişte go hevala wê jî jêr go te veger ma tê çi bikî yanî te ve neger malê tê çi bikî tê hel cada bijî wela tê û Wek dibêje wê bêhêztir bibe yanî. Ca wê jêr ku divê tu ji min re vî mewdûê ve neke hey bê edebê yanî wek dibêje bibûre ji van gotina re. Me ev hewlan em van cumla giştika jêr bêjin. Yanî bawer bik piştî ev çalakiya hanê temam bû mamostê me go go ez hesyan bi ra ez jinim û wextî giriyaba me yanî. Yanî çilo bê ev gotinê hanê û ev melama hanê û giştik jêr bêjin û di heqê te de yî û tu musteheq wilo bibişte ya ema çênabe tu ji bin wek bê emrê zilamê xwe derkeve. Vana giştika ew zilamê hanê ha tev û wek dibêje zilam û vê dewrê ra vê rola hanê dike. Bes hisiya bi şeklek wek dibê bi rastî pê hisiya û çiqasî nexweş e ev lewma tu li ser dike ya ema jêr bêje wela di heqê te de ya van gotinê êge nêgatîf bin yanî ser wê bê gotin. Fe bi rastî wexta keç û law rolê xwe biguherin û ew keça hanê bê wî kurê hanê wek dibêje lê bide ya gotinê nexweş jêr bêje wê çaxa hanê bera bes xwe têxin şîna hevdû di ji bo naz bike bê çiqasî tedêl hêza wê keçikê diku wê lawaz dike. Bes ew keçik bi quwet e û ez wek dibêjî ez bi hêvî me ew keçik karibe wek dibêjî hêza xwe bi kar bîne bi şeklek pozîtîf yanî. Hevalê me yî din çi bû? Dibêje heqê zilam biriye. Na dibêje jin di rojava de yanî jina Kurd mafê xwe hemû birina û hine ji hin jî ji mafê mêr jî birina. Yanî ez dibêjim dibêje nema êdî em behsa vê sitimbariya jinê bikin û bû tiştekî wek galgal yanî ser sera. Ez dibêje dibêje nema êdî me hewce ne em. Nema pêwîst e em behsê bikin. Yanî heger tu dutûjî nemabû û jinê mafê zilam bir bi ji bo çi di temsîla berlemanî de em jinekê dibînin li peramberî deh zilama. Kanî wekhevî. Yani heger jinê mafê zilam birbe wê meselen heşt peramberî di dua bana. Heşt jin peramberî di dua min ê gotiba erê wela wekhevî tune yî. Ka çilo yani ka temsîla jinê di berlemanê çi ye? Yani واضح ev tiştê hanê bê no hîna jin wek dibêje mafê yan jî mîras yan mîrasê xwe biriye. Wallah mîras wek dibêje. Jina me Kurd mîrasê xwe heta niha biriye. Dikin şerm. Dikin şerm jî û malbat jî wê qutebir dikin yanî dev jê diberdin û dibin ino jineke ne baş e ji malbatê re çawa perê birayê xwe wa biriye û çawa perê xwe zilamê xwe re biriye yanî ev tiştê ha nizanim baş em dikarin Sualek din jî heye yanî ez dixwazim hevdû re guftûbêj bikin. Ez dibêjim nav vîna hevale dibêje dibê sualekê ji muzîa dikim û ji mêvanê dikim. Zewaca we bi mehr bû û yan jî weke we malê xwe bi arîkariya mêr heger we karîbû hûn karibin wê pirsê xweşik deynin ser şaşê wê çiqasî baş baye. Okey katê tu dixwaze tu tu qala qelenê xwe bike mamoste Necat? Min fêm kir yanî ser dibêje أسأل المذيعة وال والضيفة هل زواجكم كان بمهر دفعه الرجل أو بنيتم بيوتكم بالتعاون ez min ez heger tu bixwazî ez ê bersiv bidim Ez ê bêjim ez bersivê ji bî ez ê jî bersivê. Ez ê bêjim ez ev jiyaneke ne ne weke gotî şexsî ye. Ji ber ku ez jî weke hemî keçên Kurd, weke hemî jinên Kurd em li gorî adet û teqalîde, li gorî kulturê me em me hevjînê xwe bir bi ekîde bi mehra bi qelene. Ji ber ku ev qelen hatiye danîn li gorî olê yek jê û li gorî adet û teqalîde. Lê ez dibêjim arîkariya avakirina malê çi ye? Heger em bêjin bi anîna peraya ez dibêjim wextê ku îro el mal nerûniştba me, Rastê ez insanek ez min kar jî dikir. Belkî min karê xwe jî bi timamî li gorî dilê xwe min nekir. Ez insanek muhamî bûm. Min karî bû wextê ku min zarok xwedî nekiribane sibî heta êvarî min ê bêhtir ji belkî ji damê xwe jî min pere anîbane. Lê ez dibêjim çi jin bê wextê ku di malê de wî karî wî barî hemûyî davêje ser milê xwe ew karê wê nake ku pera bane wê perê wê zêdeyî yê zilamê wê jî bane. Rast e zilam çêl derve tu kar dike lê jin jî wiqa tiştê jêr lazim ji rehetiya wî re, ji xwarina wî re, ji razana wî re, ji hemû tiştî re jê re pêk tênê. Heger tu bixê mêzînê de belkî mîzîniya tişta ku jin pê dike û ji bo avakirina wê malê bêhtir bê. Ê min ez wilo vî rengî dibînim yanî û ez ne bi şeklekî nazarî ez dibînim. Tu çi Rast Necah, wexta wek hevî di di navêneta kur û keçkê di hebid malê de wê ekîd bavê keçkê wê qîza xwe hazir bike gava wê bidibîr. Bes wexta îro roj li keçkê dinarin ke ê bê wê bixwaze divê qelenê yê bid û divê mixaniyê wê jêr hazir bike ekîd wek vî hevalê me wê çaxê barê wî giran bibe. Yanî rast e mesela qelen mesela gelkî nexweş e di di welatê me de û di welatê şerqî de bi giştî. Bes îro roj wexta Bavê min heqê min bide ji erdê xwe û ji wek dibêje ji emlakê xwe û wek dibêje ji pe'ra xanî ya ema çi pere heye wê çaxa hanê ez ê jî xwe ez û zilamê xwe mê xwe bi hev dûr hazir bikin. Em ê ne hewceyî mehrê jî roj em ne wek hev in tebîî jê wê zilam bê gava jinê bixwaze wê qelenê wê bide. Ji ber ku yanî ne maqûl e têkeve xanîkî dê tiştek tê tune û ew jin xaseten gidiril karekî digere zilam ser wê difedilînin. Yanî jinik mecalê wê û firseta wê tune ye yanî. Îro roj ez herim wê bê na û tu bi zarok i tê herobê ka îcazakê lawkê min nexweş i ya keçika min nexweş i ya nizam zilavê min ne li vir i ez nayêm dewamê fe wexta wek hevî ji her derê hebe wê ekîd wê çaxa hanê wek ana gi keç û xort gi li Ewropa gi her du a gi wek dibêje alî hevdû dikin ji bo ku vê jiyana hanê berdewam bikin û jiyanek xweştir ava bikin. A ez pê re min di vî tiştê hanê de. Bes wexta gava tune bi û derfeta keçikê wek hevî tune bi, bi tekîd wê wilo bi. Wexta tu keçikê bi çavê biçûk wê keçika hanê tu binere, bi tebîî jî tê bê qelenê wê jî bide. Ya me ne me ne bêhêz e, me ne tu dibînî bêqîmet e, me ne heqê wê tune, mafê wê tune ye. Fe kerem bike her tişt cem te ye manato. Newzad Xelîl dibêje ana hare te ser şaşê Rêzûslav dibêje dibê ka kî mehr dihedidênê yanî kî dawa mehrê dikê qelend dikê ne zilam daw dikin ne ew diçin dirûnin û ew dibêjin çiqasî û ne çiqasî ez dibêjim ku bi destê jinê bana yan bi destê keçê bana û zewaca zewac bi rengekî dî hatibane kirin. Wê belkî dawa werqekê nekiriban wê gotiban ez û te mê bi hevdû re em ê vê malê ava kin deqene siba her du jî wek hevdû bane. Bi rastî wilo ye. Belê kirim ke. Wilo ye mamoste Necah wela bi rastî ê bijî belkî yara zilavê bijî li min guhdarî dike. Erê rast me her duka bi hevdû re mal ava kir û wek dibêje çi perê hebûn jî me li malê xerc kirin. Kesekî negot ez ê bidim meselen bi çend gram zêr û li xwe kim û ê wî ew mecbûr e bera têkev bin deynad û here wek dibêje ew xwe safî bike dûrakê na me gişt bi hevdûr kir û ê min jî ez mamoste bûm li Sûrî yanî fe ji bo wek dibêje cewab bigihê wî ew kesê ku ev pirs kir zilamê me qelen da bes me ew qelenê hanê giş li xwe wî serf kir yanî. Rastê jî ew qelenê gotê dan yanî pera tê dan lê ez bawerim jî li gorî tecriba xwe jî li gor tecriba yanî çi kesê dora min yanî ew jî hemû dikirin xirat û dikirin heger kirban zêr jî ew zêr dibinin beş belkî piştî çend roja ew zêr dihatin firotin yan piştî çend heyva ji ber mixabin yanî bikûn ew xort ew malbata wî nake çiqasî deyn kirine heta karîbûn wan pera bidin hevdû karîbûn Mesrûfa dawetê deynin. Yanî ev hemû jî edat û teqalîdên kulturekî şaş e ku em karibin bi hevdû re. Em yanî vê kulturî em biguherin wê gelekî baş baye û kengî tê guhertin wextê nêrîna me ji kurê xwe û keça xwe yek bê. Wextê ez îro mafê keça xwe ku ez bidê mê de di mîrasê wê de ez mafê wê bidê mê de ku bêjê na ez dixwazim daweta min bi vî rengê ha bê yanî ne gelekî wilo darûriya ev daweta hana weqa pera em lê serf bikin ne em ê pê mala xwe ava bikin em ê karibin em tiştê gelekî ji me re gerek em wan tişta em bikirin em hemû nedin mezahira û kemaliyata mixabin ana ev tişta belkî li vê Ewropayê bi xwe jî çê dibe û em ê xelekin bê de em ê behsa van mijara jî bikin çawa xort barekî gelkî giran tê serkirin insanekî penabera têva dera ji lêla van perê alîkariyê hinekî bi ehlê xwe re bike di welat de û xwe ava bike tê bînê weqan pera yanî mesrûf meblexekî gelekî mezin e wê bide dawet û bide zêr û hemû çi ne hemû mezahirin yanî jiyan pê xweş nabe em dikarin bêjin bi şeklekî dî kar bê ew bike ew nake mijarin gelek mijarê me yî giran hene em ên ha werin li ser dîsa mijara me yî sereke ya ku em îro ser diaxivin ser tund û tujiyê. Çi rengê tundûtujiyê hene yanî hinek jê dibêjin tundûtujî çi ye ez hêvîdar im tu ji min re tu ji temaşevanên hêja re û ez û te bi hevdû re jî ku em karibin vana kê gengeşe bikin çi rengê Em ê berî em cûrê tundûtujiyê bêjin em ê wek dibêji esbabê wê bêjin çima çêdibe teqrî ez bêjim qey wek dibêji zelal bû ev tiştê hanê sebeba wê esasî yeksanî tune ye û hêz li cem cinsekî û li cem wî cinsê din tune û wek dibêje dema zilam dibe qanûniyên bêtir bihêztir dike, dîniyên wî bêtir bihêz dike teqalîd. Fe sebeba yekê musawat a didwa sultayî ya quwêyî wexta kur ya ê nêr bizebit hêza wî hebe wê ekîd wek dibêje yek bi hêz bû yek jî lawaz bi. Esbabin di hene jêr bê ewamilê seqafî û îctîmaî em ser baş axivîn nezra biçûk ji nêre wexta gava dibê me ne tu jin e. Yani tu jin e yani hew gotina tu jin e bes yani aqlê te biçûk e. Ewelî zilam hatiyî û ji perçak piyê wî ya ma wek bê Adem hat xuliqet min dila ewec yani yani Ev ewamilê seqafî û îctîmaî nibêtir, ummiyet mumkin e, gava ummiyet hebe, cuhl hebe, wek dibêje heta gotinên hene di warê ino çilo jinê pê pîs bikin bêtir ino di tarîxê de bêtir Cinûb Efrîqya dibe, heta li Şerq Ewsatê me jî heye, di nav heta Kurda jî de heye. Ino keçik wek parçeyek spî ye. Çi bi ser dibirije wê şînayê bimîn nema jê dire. Bes lawik wek zêr e, çiqasî bê îhtîkakkirin li bêtir dibiriqîne. Ev di warê cinsî di ser hatî gotin yanî tu jin î tu wek qimaşek spî ey xediş ya wek qedehek qizêz e. Çi tu derizî hew tu wilo ma tu nema çiqas em te bicebirînin û te bi hev bileziqînin jî hew nema wesmitar ser te çêbû. Bes zilam çiqasî wek dibêje karibin van tiştê hanê bikin ew cins bikin ew sêks bikin bêtir wek zêr tê birqandin. Çiqasî wek dibêjî tu zêr çiqasî bifirkîn paqij dibin ne wilo. Fezilam jî wilo yî. Fefa milê siqafî û araf û ev gotinê wek dibêjî efsanî tên gotin bi rastî hedefa wê wehîd in û jinê bêhêz bikin û lawik bihêz bikin. Ewamilên qanûnî hene me qal kir ser enzîmê mizdewec. Taban mewaqifê Xwedê ê yanî çawa muhamiya bi xwe ya ema rîcal qeda ya ema eşxasê ê di vî warî dî dikin ya şirta mewaqifê wan bêtir carna jê zikûrî ne yanî û bêtir ewana muderebin ke aîlê li hevdû bînin lê binerin ke wilo tiştekî muqedes fe tê her cê şirta tê bêzlamê min dixîn û xelas îro we'd xwella va filan we'd dayî me herin hevdû vegerin nema îşê xweş te tînin. Yani bêtir ino terkîza wan ser ino malê wek dibêj hîfazê ser bikin di hundirê wê malê çi bibe mişkîle tune ye adî me ne jinê yani wê tehmûl bibe. Ewamilê iqtisadî gelekî muhim in wek dibêje tundûtûjî bibe dijî jinê ana me qala gelek van tiştê hanê kir wexta Jinik mu'temid e maliyên li ser zilamê xwe, tebîî ew jin bindest bi, hest bi istiqlaliyeta xwe ya bi şexsiya xwe û bi keyanê xwe neke yanî. Fe îro roj wexta ez derkevim ez îş bikim û ez jî însanek muntij bim û furseta xwe ez bibînim û ez jî bêm. Muşareka zilamê xwe bikim di mesrûfa malê de û ser mala xwe serf bikim. Wê çaxa hanê bêtir ez jî bi hêza xwe hez dikim bêtir dibe yanî. Yanî jin çiqasî ka tu firsetê bidê bêtir hez dike ino hêza yê mezin bûyî yanî ev tebîa jinê wilo xerîb e yanî gelkî xweş e bi rastî yanî ev tiştê hanê tebîa wê de. Fe mumkin e ew zilam bihêle jî heta îro roj Meaşê xwe xist malê de jê bistîn têx bêrîka xwe dû nediwê. Her mumkin her xemara pê wek dibêje serxweş bibe û vegeriya ema her bi jin nadir re wek dibê eleqata ava bike ya tişt nabike. Fe ev jî ewamilê iqtîsadî gelekî muhim in ino jin ge musteqil bi iqtîsadî yen yanî ji aliyê karê wê hebe ya ema mîrasê wê zilamê jê nestîna û heqê xwe ji mala bavê xwe anîbe. Fe ev tiştê hanê gelekî wê wê bihêz bike bes wexta gava tune bi bêhêz dibe. Amilekî din heye jê bên amilê muessesatî yanî bêtir çi dezgan e cê ew mê bêjin şelter in ya melca nîsa in munezemat in gava evana giştik tune bin Wê ew feqîra jinê berê xwe bide bi ku. Wê bê nazê vegerim li mala mêrê xwe wî tehmûl bikim çêtir ez derkevim wek dibêje herim melce'ê mumkin e melce yanî xedematê wê gelkî ne baş in carina jê mumkin e munezematên jê nikarin jinê piştgiriyayê bikin xweşik yanî carina bilfi'l munezematên hene li vê dekê jî wexta jin diri cem wan derdikeve xerabtir derdikeve yanî. Ji ber ku nikarin alî wê bikin. Ya fikrê wan munezemata bi xwe wek dibêje ne fikrek vekirî ye yanî bi mafê jinê re bi ya bi hiqûqê wê re bi. Evana bêtir wek dibê esbabê unf in, di sebebê reîsî hene musawat û hêz. Ew wekhevî û yeksanî û hêz. Evê din wek dibêje esbabin sanewî bûn bi dû wê dihatin. Te xwest em ser tarîfa tundûtûjiyê Berî wêna berî wêna sualek heye. Rastî ez dibêjim wek mudaxeleyê jî Dilbirîn Muhammed bêje dibêje dibêjin eger karibin deynin ji me re ser şaşê eger ez dibêjim nar ala tatlubul musawat ma'a racul min الرجل بل يجب المطالبة بقوننة الحقوق والواجبات بالتساوي بينهما ما رفع سوية المرأة من قبل النخبة منهن منهن وليس تحويلها إلى نسخة من الرجل. المرأة جميلة كأنثى والرجل جميل كذكر. Ez rastiya bi mefhûmekî gelekî baş e û ez dixwazim bes vê siwalê ji te bikim. Gelo wextê ku jin doza mafê xwe dike dixwaze bibe mêr yan jî dixwaze wek xwe bimîne mê hemû kesatiya wê nake lê mafê xwe bi dest xwe bixe yanî mafê wê ne kêm bin. Wallah Necah çawa yî yanî wexta gava jin dawa mafê xwe bike dibi zilam çilo yanî dibi zilam. Yanî ez Gelek vêya jê fêm nakim di xelkê de yanî çawa têgiştin digiyê wan yanî îro roj wexta ez bêjim ez û te em wek hevdû ne. Pere nêvî min û te ne meselen. Wek tu derdikeve tu jî bi hevalê xwe re ez ê jî derkevim bi hevalê xwe re. Wek îro ez karim derkevim ser vê kenala hanê tu jî kare derkeve. Bes wexta îro ji min re bêje na êm ez naxwazim tu derkevî lê eno êm ji te hez dikim û ez xeyûr im ser te. Fevaya ne manayê wexta îro roj ez û te em li ser vê kenala hanê ne mana tu em bûne zilam yanî. Yanî em em dîsa em jin in û dîsa jî em karin zaroka bînin. Yanî cins cinsê me û sêksê me nehatî guhertin. Yanî gava wexta jin dawa mafê xwe bike nabe zilam na dimîne jinek bihêz hew. Nuqta û inteha yanî ji qewla ereba vî yanî. Di vir de di vir de Nêroz yanî wilo tê bala min mesela gelek caran axiftin tên kirin. Dibêjin dibê jina ku doza mafê xwe dike dibê jinek mustercil yanî jinek nêr. Mixabin yanî ev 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 têgihiştinê ha gelekî şaş in. Ji ber ew mafên ku îro mêr bi dest xwe xistine, zêde kirine li ser mafê xwe. Jin naxwaze mafê mêr jê bistênê. Dixwaze mêr jî mafê wî bi timametî pê re bin û jin jî mafê wê bi timametî pê re bin. Her du bi hêzekê bin. Lê jin dimînê jin wek xwe, wek wezîfa wê biyolojî, wek dayika zaroka, wek jina ku xweşiyê û hezkirinê didê û wisa mêr jî, mêr jî wê bimîne bi hêza xwe, wê wilo bimîne bi canbûna xwe, wilo bi hezkirina xwe, jina xwe û zarokê xwe re û civakê hemûyî re. Yanî di vir de mixabin gelekî wilo tevlîhev dibe. Dibêjin wextê ji ku jin doza mafê xwe dike dixwaze îro bibe serdestî mêr yan ew bibe mêr û jina wî bibe mêrê wê bibe jin. Em dixwazin va Dîsa ne wekevî ye yani dîsa wê çaxê wê ew zilamê hanê wê rabin wê rabin şer bikin wê rabin şerê jinê bikin. Em dixwazin eno van va têgihiştinê şaş em rakin. Mesele ne wilo ye, mesele gelek tişt in hene wek ana me xwe danî xuyakirin. Ez em ê em dikarin vê mijarê bêhtir kûr bikin wextê em behsa rengê tund û tujiyê bikin. Tund û tujî çi rengê wê ne jiyanê de wek nimûna gelek nimûne hene em dikarin dîsa derfet hebe wê derfet hebe di xelekên pê de em bêjin di vê Ewropayê de malbatên Kurdî ê ku hatine vir penaber in tevlî in û yasa jin û mêr dike wek hevdu çiqasî tund û tujî tê de çêdibe. Ev mijarek din e û gelekî kûr e û em ê îhsaiyata û nimûna jî bînin. Lê ez dixwazim tinha rengê tundûtûjiyê ji temaşevanên hêja re tu bidî xuya kirin û bêhtir em karibin nêzîkî wa bin bi weke gotî bi zelalî. Wek dibê tarîfa tundûtûjiyê çi ye, çi zerera ew çi te'da sêksî ye ya fîzîqî ya ser laş e yan iqtîsadî ya nefsî ye li ser jinê û zilam bibe. Çi te'de? Ev tarîfa tundûtûjiyê ye. Rast e, ev hevalê me mumkin e gav jin in jê heger hêza wê xurt bû mumkin e seyterê ser bike. Wek çilo zilam in hene baş in hêza xwe bi başî tînin mumkin e wek dibêje zilam in hene hêza xwe bi bi nebaşî tînin. Jin in jî mumkin e hêza xwe bi başî bînin û hêza xwe bi nebaşî bînin. Rast e yanî ev tiştê hanê mumkin e çêbibe. Bes ez ji te re bêjim ser mistewa alemê wexta ez bibînim nisba dehaya tundûtûjiya li ser esasê komelga jin nisba wê a pir û ev kiçê tên revandin ji bo tîcara cinsî ya tên kuştin ji bo mesela şerefê bêtir ziyadtir jin in fe ekîd ew jina hanê tehde xwariye û ekîd hîna negihayî mafê xwe û ekîd ne mustercilê yanî wexta ge ge ev tiştê hanê dijî wê nebin yanî. Fe çi tundûtûjiya ew çi te'da seksî ya cesteyî ew fîzîqî yan iqtîsadî ew ekonomîkî wek dibêjin ya derûnî ew nefsî bigê keçika û lawka ya jinan û zilama wek hevdû her du jî tundûtûjî dijî wan dibin bes wek me got nisba bêtir li ser keçikê û jinê dibe. Ew tehdîd bi wan tiştê hanê. Yanî mesela îro roj ez ê bêjim heger xwarina min ne hazir bi ya heger qemîsê min ne kewîkirî bi ez ê dinyê xerab bikim. Ev gotina ez ê dinyê xerab bikim tê hesabkirin tehdîd çima lê êno tirsê çêdike. Êno ew jina hanê li bendî tişkî ye heger mesela qemîs nehat kewîkirin mumkin e tiştekî mezin di malê de bibe. Fe gi tehdîd jî ya ema ti bê îcbarkirin ser karekî ya ema qilet îhtîram bibe fe ev tiştê hanê giştik tundûtûjî ye yanî wek me got muazam dehaya a tundûtûjî keçin bêtir ji zilama a wek me got zilam mumkin e tundûtûjî dijî wan dibe. Hedefa wê çi ye tundûtûjî? A gav zilam wek dibêje hêza xwe bi nebaşî ser jinê wek dibêje bi kar tîne hedefa wê çi wê jinê û wê keçikê kontrol bike. Heta jê bê kontrol bike. Wek aneka hevalkî me ji me re ew name şand eno ji heqê zilam xwe xwe kontrol bike ya jina xwe yanî. Dihisin eno îro roj ev keçika hanê Wê biflitî ya ma tiştên ne baş bikî yanî. Bi rastiyê vana wek dibêje têgiştinên gelkî şaş in di heqê jinê de. Fe hedefa tundûtûjiyê jinê û keçikê di bin dest bimîne. Ji ber ne ne bi asanî zilam kar wê hêza jinê lê vegerîne. Ji ber wê hêzê wî mezin kiriye. Wexta îro roj bihise ino mumkin e gi hêza jina gi hêzê jî bide jina xwe ya wek dibêje hêza xwe bi îcabî bi kar bîne bi jina xwe û alî wê bike tiştê malê wê hevalê henekê xwe pê bikin dibê na na ez nakim ji xwe ser êşiyê naynim. Mesela hinek hene derbas dibin malê wê zilam here qehwê çêki ya ma wê alî jina xwe wê xwarinê bîni wê deynî wê alî wê raji firaxa mesela ya wê zaroka rajê zilam jê ya tu zilam ma tu bûyî pîrek Wila jê dibêjim ma tu bûyî pîrek yanî. Ya ma di mîsalên hene ya nimûneyên hene wexta zilam digirî yanî girî tiştekî fîzyolojî yanî wexta em diqeherin çavê me bi xwe hêsrê me dadikevin. Hiştinê girî ji zilam re bibe êno tu kêm dibe û tu biçûk dibe û hêza te namîne û tu dibî wek keçikê. Keçik a divê bigirî, keçik bi a divê nazik be. Ew meselen wê bêjin divê ne mustercil bi latîf bi yanî li cinsa latîf yanî. Ev gotina letafê, letafê ji zilam jî tê xwestin û ji keçikê jî tê xwestin. Xurtbûn, hêzkirin ji her dua tê xwestin. Heger mana hêzê cem xelkê istircal û seytere ye, na ne wilo ye, ne seytere ye. Mana wê no îro roj em her du alî hevdû bikin û em hêzek mestir çêkin bi alî wek dibêje însaniyetê û pêşketina vê însaniyetê here. Te got Çend wek dibêje enwaê unfin ya Em karin Nêroz berî em enwaê li unf em bêjin berî rengê weke gotî tundûtijiyê em bidin xuyanîkirin. Li vê derê hejar pirsekê dike mixabin ez ez ya wê nizanim bes dibêje weke min fêm kirî jê dibêje çima jin jina ku dirajê çek yanî el mer'a letî tehmilu sîlah Ne ji mafê wê ye ku bizewce yan hezkirinê bike yan malekê çêke. Limaza hemlet silah la hequ la en tehubbe ew tetezewec eleyse hada unf ضد المرأة ev navî hêjar têlo. Ew huriyeta wê ye û kêfa xwe dire. Û bi huriyeta xwe yê her ra ji sîlah û her şer bike yanî na û karî bizewce Mesele ne divê de pirsa wî ne ev e. Pirsa wî jina ku dirajê çek. Yani ya go çû raşte çek û çû ket hêzên çekdar da yani ji bo şer bike. Ne ji mafê wê ya go malekê çê bike, mêr bike, hezkirinê bike. Gelo ev nakê ne tund û dijî ye dijî jinê? Yani gelek ji hene dibêjin wela jin rizgar bûye ji ber ku dirajê çek. Ji ber ku îro karê mil bi milê, milê wê bi milê mêr herê şer bike. Îro qimet li musawat e. Lê wextê ku dibêjin em bi xedde nezer ew menzûme kî ye jî. Em dibêjin ey menzûme yanî museleha dibêjê ne ji heqê jinê ye îro herê bizewicê piştî wê re. Gelo ev nake yanî Çima ne ji heqê ye? Vaya jî wek dibêje Vaya jî fikrek zikûrî necah dizanê yanî va ino ew keçikak çûyî raştî çekê nema kar bi zewciya kes lê naner ya bûyî yeka mistercil. Evaya jî fikrek zikûrî tê berirandin yanî ji bo pê hîn jinê bê hêz bikin yanî. Giştik tabiî hêzeyê bi rastî. Îro kehreba min qut bû teban va hazir e îhtiyatê wê. A ra ji çekê ji heqê wê zewcî zaroka bîn bes îro roj ez nikarim bêm bêm. Ew hizba ya ew dewleta şirûtê wê çi gava jin bê ra ji hêzê. Maalesef şirûtê wê dewletê jî û şirûtê wê qanûnê ew ew qewanînê wan hizba ew wan partiya carna jê tehdê pê li jinê tînin. Eva ya bi rastî ne destê min de ye, ya di destê wan de ye ew hel bikin yanî wek dibêjin mutalebe pê bikin û em jî karin pê bang kinin û îro roj a ra jî çekê ji heqê wê yê heyata xwe bimarisîne, ji heqê wê yê bi zilamekî re be, ji heqê wê yê bizewicî nezewicî bi kêfa xwe yê, zaroka bînî neyînî bi kêfa xwe yê, jiyan ji wê re yê jî û jiyan ji zilam jî re yê divê ji her du are bê yanî. Bes gava wexta dikin şert qeyd û şert ser keçikê ye no îro roj te hat ra ji çekê nabe te xwedî mal bi ya te mitzewic bi ya zarokê te hebin bi rastî evana tade ne ekîd wek dibêje hacatê wê jinê hene wek dibêje bixwaze ew zilam bi hevdûr van hacata bikin ihtiyacatin dewafeyê cinsî ne ê atifî ne ê nefsî ne tiştin jê yanî bilfi'l divê zilam têd hazir bi heta wek dibêje mero karibe bike. Xebera wî yanî wek dibêje rast gotina wî. Zanê mijara me gelekî kûr e û rastî ev tişta hanê di hemû mala de çêdibe. Ana li vê derê birader Ehmed Ereb dibêje ez dizanim ez wî nas jî dikim keçikine wî nake sinil muraheqa de hene weke gotî ew ew emrê gelekî hesas yanî ji me hemiya re dibêje dibê çawa ez em karin Di vî di vî temenî de yanî dê û bav çawa têkiliyê bi keça xwe re bikin dexene ev keç di riya rast de bê. Taban ev di riya rast jî gelek îşaratê wê hene. Riya rast jî bên qewsênên yanî rast. Bên qewsên ew riya rast jî çi ye? Lê em em wekû kulturê me kurdî wekû malbatê me kurdî em bi xwe dizanin îro niha gelekî gelekî ev Rastî ev mijareke cida ye. Yanî bes ez dikaribin tu wilo bersiveka ne gelekî dirêj jî tu bidê de ji ber ku ew mijareke gelekî kûr e belkî em jî wê jî rokin. Gelek mijarê me yê civakî hene. Rastî anha em hemû pê mijûl in. Hemû malbat pê mijûl in. Yek ji wan e ke em çawa karibin, em ê çawa têkiliyê bi keçê xwe re bikin. Rast e, welew Îro piçkekî em xasatan ha. Bêj bêj, kerem bik. Yanî bi taybetî îro weke gotî gelek malbatên me yên Kurdî li derve ne jî. Heger derve em bêjin ne bes li welatê biyanî Ewropa. Yanî anha hûn jî hûn ji cihê xwe derketine, hûn li Silêmaniyê ne, li welatekî Kurdî ye, lê ew jî penaberî ye, hûn ne cihê xwe de ne û ji civaka xwe û weke gotî ji nav kesê xwe hûn derketine, car dî jî penaberî ye. Sêr bê miletê me îro penaber e. Di vir de wê çawa karibin? Bi rastî mal çiqasî esasê wê xurt be, ez dibêjim qey esasê wek dibêje esasiyatê heyata zewcî çilon wexta zarok jî hebin. Tefahum e, danûstandin e, sîqet e, gava tu emanê bidî vê zaroka hanê. No îro roj wexta keçika te bê ji te re bêje wela baba ez meselen kêfa min ji filan re tê ya ema Ya ez dixwazim bi hevalê xwe yê keçik û xort re derkevim. Wexta gava tu bi wek dibêje bi terîqa bi şêweyek eşq lê vegerîne bi tekîd wê ser te veşêre û bi tekîd wê here mumkin e li ser Facebookê vî tiştî biewidîne ji ber giş bûne xwedî iPad û înternet û telîfonê wan hene. Em nema wek dibêje kontrola wê zehmet e bi rastî. Çiqasî dê û bav nêzîkî wan zaroka bin û çiqasî sînga wan ji wan zaroka re fire be û ji van murahqa re fire be wê bêtir karibin bihêlin zarokê wan wexta çi bikin li wan vegerin. A giring çi bin û îro roj ez kebav û dêz hêza xwe bi îcabî bi kar bînim. Ez keçika xwe re bê wer mêj xwe re mewdûekî vekim bi hevdû re biştexilin Timî neşatatin muşterek çêkin wan nehêlin halê wan li odê bi wan re her û werin. Mesaheta wan bidin wan yanî bera carna derkevin, bera hevalê wan hebin. Wexta gava jê terbiye rast bi, wexta sîqeta te bi zaroka te bê, zaroka te ekîd wê nakeve şaşitiyê mezin di. Ew şaşitiyê gi bala min e bê di bala vî mamosteyê diçine ê gi wek dibêje ev pirsa hanê kir. Bes Ez bêm qey dê û bav çiqasî nêzîkî hev dibim. Wexta ez îro bihisim ino ez nikarim vî tiştê hanê bikim lê eno wek dibê melûmatê min tune ez karim bipirsim, ez karim herim munezemata, ez karim herim cem dektorek nefsî ez û qîza xwe ya em karin herin cem eşxasin ê gê van kara dikin wek me bêjin ilmi nefsi terbewî xwendin ya ilmi nefsi tifl xwendine bêtir dikare zanyara ji wan werbigire. Ez dibêjim ino çiqasî ê min jî zarokê murahiq hene necah wekê te jî keçikê te di vî di emrî de nizbêm qey sê zarokê te di vê fetra herij de derbas dibin haliyen wek keçika min jî 13 sal e. Bi rastî ne zehmet e wexta mero nêzîkî wan be. Bes wexta mero dûrî wan be û mero feceten bi tiştekî dihise mero aciz dibe. Fe çiqasî em nêzîkî wan bin ez bêjim qey wê bêtir bihêz bibin, wê bêtir sîqeta wan bi nefsa wan bê û Yani mesela atifî atifî em nikarin dilê zarokê jê dirxînin, em nikarin îro wan biceridîn ji ewatifê wan. Wek em bi hacetî zilam in û zilam jî bi hacetî me ne, ew jî bi hacetî wî jinsê han. Ez îro gelkî kebit bikim û asê bikim û wê têxim ser hevdû wê bifecir. Wek ew nepoxa tu gelkî dagir wê biteqê yanî dawî. Fe bi çi şeklî tê teqandin bi întîharê biteqe ya bireve ji malê ya xwe mumkin e elaqatên ne baş têkeve ya bê îstixlalkirin li ser înternetê wek jê dibêje îstixlal elektronî ya mumkin e heval wê wê îstixlal bikin. Çiqasî wek me got nêzîkî hevdû bin baştir e. Ez nizanim Rast e, ez heger cihayê Na, na, gotinê min. Saet xweş te baş te got û ez jî zêhnekî wilo îdafekê bikim belkî teqîba yan jî zêdebûna. Ez dibêjim çiqas yek nêzîkî heva zarokê xwe bê pişkanî de, çiqas yek hezkirinê bidê we, çiqas yek bi wara heval bê, çiqas yek wilo derfetê bidê we, sînga yekî ji wara xwe re bê, go gotinê xwe Problemê xwe heger çi tişta bi wan re derbas bûyî werin ji me re bêjin niçin nil derve. Ji ber ku îro wextê çîroka xwe yan mişkilek xwe yan tiştekî xwe werê ji hevala xwe re bêjê ew xibreta yanî ew ew û têgihiştinê hevala wê jî wek wê ne. Helbet wê wê şîreta şaş jê re bêjê wê ne ew şîreta rast bêjê. Lê dê û bav wê şîreta herî nêzîk bêjin û em netirsin ji ji weke gotî şaşîtiyê wana kê. Em ne timî wek şûrek bin ser wana kê şaşîtiyê wa a te ev şaşîtî kir çênabê tu vê bike çênabê tu vê bike na ez ji war bêjim erê te şaşîtî kir lê tu şaşîtiya xwe vegere û şaşîtiya xwe serrast bike û jê fêr bibe. Mijar gelekî mezin e. Ekîd bes hevalek me heye li ser înternetê dibê Nîroz Xan û kerir sualî çi bû suala wî tikaribe bes ji min re bêje ji ber çû. Walla Eleyse lilmer'e dewr fî zilm nefsiha. Ez dixwazim nû vê mijarê niha yekî jî şiyand ji ber ku gelek rastî ez lêbûnînê dixwazim ji temaşevanên me hêjare ji ber ku mijar gelekî kûr e û em mijar hevdû dikişînê û mijara Em karin carek din jî wan bibînin yanî. Programê min ez û te yanî ji bo ku em va problemê ha û em va meşakilê ha û tiştê xweş û nexweş jî em tê de werin guftûbêj bikin û em karibin em Problemê wê nas bikin, destê xwe deynin ser birîne de em çareseriya jê re bibînin. Lê ez bawer im em di xelekekê de em nikarin hemî tiştî. Weko çawa yanî lêborînê dîsa ez dixwazim gelek jê yanî dilê xwe ji me negirin rastî gelek pirs tên ser şaşê ez nikarim hemiya ez binivîsênim û dev ji mêvana xwe jî berdim. Û em weke gotî em gotinê jî em bisekinînin ji bo ku em werin li bersiv bidin. Yanî ez lêborînê dîsa dixwazim, ez bi hêvî me ku kes lê xwe ji me negirê. Rast e, ez karim em bersivayî bidin yanî wek dibêje piçkekî zû em karin bersivayî bidin ji bo em herin wek dibêje ciyek din. Ekîd karin zulma nefsa xwe bike wexta newaî bi, wexta bindest bi, wexta di hundir de bi, wexta hevala nebîne, wexta nere xwendina xwe nekemilîne, wexta di jêrî hîjda di bavê wê bide mêr, wexta zewaca qesrî ser wê bê marsandin, wexta mecalê xwe nebîne hetmen wê Bala wê ser tiştin gelkî wek dibêje ez naxwazim gotinê bêje bes tiştin gelkî tafih û besît in yanî bala wê ser xweşikbûnayê bi bala wê ji ser çilo kengî ji xwe re mêrekî bibîne yanî gelek tişt hene lê çima lê ev jina hanê çavgirtî ye ummiyet çi mana wê yanî cehil çi mana wê ev hayayê yanî wek Aristo dibêje el fadîla ilm we rezîla cehil yanî îro roj çi tehde çêbû ji ber cehlê dibî yanî ji ber nizanbûnê fe wexta ew jin tehdê xwe dike yanî qesda wî wek bê tundûtûjî dijî xwe dike na tundûtûjiyê dijî xwe nake bes wexta zanibe ev tişt pêr çêbûyî ev redit fi'la wê yanî îro roj wexta jêr kontrolê de mumkin e ez bêm a ew ma çawa bû ma dawiya wilo ma yanî ez ê bin destê zilamê xwe de bim kazî herim xwe bikujim û xelas. û ev însanê hanê ne nexweş in ne sîn ne tiştek bi wan ve heye yanî. Fe carna jê hel di reya wan de hel ez nabêjim hel ji bo nebêjin îro roj nîro tişecihîn ser vî tiştê hanê ne hel bes carna jê teqin yanî. Dext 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 ekîd wê bi nizambûna xwe wê zilma xwe bike. Soxta zanebû û mecalê wê hebû mafê hemû jê re bin ekîd zilma xwe nake. Belê. Gelek pirs rastî hatine kirin û gelek jê dibêjin em yanî li me bibûrin em nikarin hemû pirsa bersivê wana ke divê xelekê te em bidin lê wê hemû ber û çav bin ji bo mijarin xelekên bên de. Em ê em ê em ê li we vegerînin jî û em dikarin bi ser ekranê anha weke gotî temaşevanê me rastî rêz û hirmet ji wa û em gelkî kêfxweş in guherêkê ji wa heger ramanê xwe dê xuya kirin yanî reya xwe dê xuya kirin heger pirsê jî dike ew jî xelekê zengîn dike û mijarê zengîn dike. Nêroz ma ez karim bêjim dem dimeşê got karibê kurtî tu behsa mijarên tund û duciyê bikin bi çi rengî yê ne çi ne rengê wê ne. Ez ê ji te re wek dibêji hebkekî zû bêjim ji ber wextê me belkî teqrîben 13 deqa maye bi me re. Em ê ji a xurt dakevin a kêm yanî wek dibêje el eşed. Çar cûrê wê hene unfa seksî ye, unfa a laşî ya fîzîkî ye, unfa iqtîsadî ye û unfa nefsî ye. Em ê bên ser a seksî. A seksî eşkalê wê pir in. Yek ji wê ixtîsab e. Ixtîsab jî du şikl in. Ixtîsaba zewcî û ixtîsaba a wek dibêjin bêbêjin keçikek hat revandin ya ema wek dibêje ew êzîdiyê bin destê DAIŞ hatin ixtîsabkirin. Ewana ne zilamê wan bûn. Fe wek dibêje ixtîsab ke tarîf wexta emeliya ew mumaresa seksî bibe bê razîkirina jinê. Ev jêr dibêjin ixtisas tarîfa wê gelekî besît e û mefhûm e yanî mumkin e wek dibêje ixtisab di warê zewcî jî dibe yanî ema şureka wek li Ewropa û jêr bên şureka hemîmiyîn ya ema wek navên ta jin û mêra di Şerqil Ewsat bi îtîbar ême zewaca me resmî yanî fa Nimûneyek wilo hat bîra min Necah em wek dibêje me dixwest em tewiyê ser çêkin ser mesela ixtîsabê fe yek Iraqî ew jî bi me re muwezif bû. Got şino hada el-ixtîsab zewcî? Rabû ez û bahîsa îctîmaî me li hev dû nerî wê çaxê ez me. Mesûla senterê bûm. Me got yanî zilam îro roj cins bêyî razîkirina jina xwe pêr bike. Got ma هو زوجها شكو بيها شلون شو هذا اغتصاب زوجي؟ اغتصاب زوجي لما تمارسين علاقة برات الزواج، اما ضد في ضمن العلاقة الزوجية ماكو شيء اسمه اغتصاب، شنو هذا؟ انتم تفلتون البنات ما توعوهم. فقال وقت بيجي براسي مرو dikene bez muqabilî wî kenê hanê di hundirê xwe de mero tiştê ekis dikin û îro roj çiqasî hîna jê em wek dibêjin bi hacetê vî tiştê hanê hîna em wek dibêjin terkîzê deynin ser ya çavan ser vekin û di warê eleqa zewcî jî di mumkin e îxtîsab çê bibe îro roj wexta jin mukreh bibe ya dext tehte tesîr dext ew ji tirsa re nikare bêna ya ema behsê nefsiya wê nemirtah ya teban e şixul hatiye ya ema aciz bûye mumkin e mirnek di aîlayê çêbû mumkin e tiştek çêbû wexta zilamê zor dide ser mesela cinsî yanî bixwaz cins pêr bike wê çaxa hanê dibe navê wê îxtîsab zewcî yanî û wek me got îxtîsaba din jî a keçikek mukrehen cins bike wek ew keçikê êzîdî ê ketin nav destê DAIŞ de. Eşkalê wê wek me got îxtîsab a î'tîdaatê cinsî çi ne? Î'tîdaatê cinsî her tişt bê îxtîsab yanî meselen wek teherruşê muhawela îxtîsaba wê bike. Wê tê xemêza xwe de bihawilîn keçik bireve xwe xelas ke. Ew jê dibê î'tîdaatê cinsî. Teherruş jî enwa in bi çavê, bi gotinê seksî ye, mumkin e bi wek dibêje bi lemesata bi yanî bi dest bi ya ema bi tiştekî bi tiştek yanî porê keçikekê bigire feradan ya carna jê di asansêra diçê di wexta xelk dikevin asansêrê keçikek xortek tenê dibîne fe muhawelata dike wek dibêje î'tîdaê bike fe teherruş jî cizek ji unfa tundûtûjiya seksî ye. Yani Neyroz izna te hebe em ên habe ser vê mesela teherruş û va telîqat û teltîşatê go weke nimûne weke di şar'a Qamişlo de çêdibe Wextê keçikek û diya xwe yan keçikek wilo derbas dibe di ber xorta re derbas dibe gotinek ji vir tê gotin, gotinek ji vir tê kirin. Yanî hinek jê hene bînê xwe bi diya xwe ve dilesiqênin ya dî fikra wa de got ev xortê han yanî wê wan bixwin bi çavê xwe yan wê tedakê lê bikin yan got dereke tarî de bê yan nependî bê yanî kes tê de nebê belkî destê xwe bavêjinê de yanî tu çi dibêjê derbarê vê nakê nabînin û kulturekî ne baş e yanî mixabin wî demê got em dibêjin bajarê me yîn herî îro tevgera çandî tê de heye yanî weke gotî hereke seqafiyê gelek jê Di mêjiyê xwe de dibêjin em pêşketî ne, tevgera siyasî tê de heye, heta wek em çawa em karin vî rengî yanî em şirove bikin ji temaşevanê xwe re? Wek me got no tewîye gelekî muhim e. Bes wek dibêje ev keçika hanê gava nikaribe îro roj iblax bike ser vî tiştê hanê didê wê dibe bi sebeba gelek esbaba yek jê wesbetil ar e yani mimkun îro bê viya destê xwe avêtî bi ya dest dirêjî kiriye bê kuştin ya meşakilên gelkî mezin ser bibin wexta jin devê wê girtî dimîne wexta heta jî gidire dibêjî jî ya şekwê dike jî wexta qanûn pişta wê nagire ema gotinek bû texezul kir dike xezel yani ya ema mucamela te kiriye feradan wexta bi eynî li istihtar li van tişta dinarin ekîd wê ev zahîra hanê bêtir bibe ne li Qamişlo tenê li Amûdê heye û li her derê ji alemê jî heye yani ne bes wek dibêje li bajarkî bîdûn bajarê din. Ev tiştê hanê taban wek dibêje wek hevî jêr divê di warê qanûnî de, di warê îctîmaî de, di warê dînî ve, di warê adat û teqalîdê de, di terbiyê de, di telîmê de. Di telîmê de yanî tê bîra min sefa ewil Basim Werebab hebû tê bîra geleka ekîd. Baba ye'mel, mama te'mel fil menzil. Yani telîm bi xweş te dibêje ew baba yeqra û mama tetbux. Wa mama rdaa bi bokê jêr hazir dike ya zarokê biçûk jê tevê nûbav jî kare vî tiştî bike ya ma di ri hewşê rêj dike meselen. Fe wexta evana giştik bên bi çavekî wekhevî lê binerin û îro roj mama te'mel baba îro li malê ne mişkile yani ya ama herdûk yemelûn û herdûk jî tên malê û herdûk alî hevdû dikin jî li malê. Ez li vir tiştekî ji te re bêjim yani mesela karê malê karî yani îro roj tu ji xwe re wek dibêjî tu dikarim mewzifkî bîne tu pera bidê tu jêr bê hundirên paqij kî yani. Fe wexta jinik jî vî karê hanê dike wek dibêje ev karê hanê ne bi perayê yani. Wek dibêje. Fe ji bo wilo bêtir jî bêqîmettir bû yê jin ji ber ku wî karî dike. Em enwaê xwe bikemilînin ê ser unfa seksî. A zewaca a ku jêr 18 sala ew jî dihesibe wek dibêje ji ixtisabê ji ber ku heta keçik jî muwafeqa xwe bide muwafeqa wê wek dibêje ne sinê qanûnî de ji muwafeqê re ya zewaca qesrî yan îro roj bav Wek dibêjî ya dê ya bira xwe xwe îcbar bike ser kesekî jê hez nake ya wî naxwaze û newek jê heye jê re bê elcins ala esas sefqa ev jî dihesibe ji enwaê îxtîsabê ino îro roj jin xedematên cinsî biqedimîne muqabîlî pera ya ema ji bo ratibê wê bigê ya ji bo diyûnê wê ew carna jê mêr in jî jê jinê xwe bêtir wek dibêje dixwazin di vî warê hanê de bişixulînin ji bo pera bistînin yanî ma'el esef ev tiştê hanê dibe gelekî yanî xisûsan li Iraqê gelekî dibe yanî û li Kurdistanê jî halatin hene bes kêm in bêtir li aliyê Iraqê dibe. Evana bû enwaê unfa cinsî em bikarin bên ser a cesedî çima a cinsî muhim e taban îro roj wexta ez bêjim بحسب الاشد او الاقوى از قار کن عنفا جنسي a xurt dûra cesedî tê dûra iqtisadî tê dûra nefsî tê a cinsî çima şedîd e ji ber îstîcaba wê divê zû bi yani îro roj keçikek hat cem min ya ema keçikek ez wê nas dikim hat iqtisab kirin feradan yani ji bo ku ez hîmayeta wê bikim qeder imkan yani hîn 72 saet di ser iqtisaba wê nebûbe ez karim hîmayeta wê ji îdiz bikim ez karim hîmayeta wê ji vîrus vîrusê ê kebdil webaî bikim yani çi iltihab il kebd jêr dibêjin ê vîrusiyê ez karim hîmayeta wê ji hemil bikim. Fe evaya darûrî em qala van tişta bikin ya ez nesaihna bidim keçikên û serê xwe neşo ji ber ku wek dibêje el-me'mel cînaî ew wana dirin wek eyînakê ji laşê wê dibin û ji bo pê DNA ya wî zilamê hanê nas bikin ê ku wê îxtîsab kiriye. Fe ev canibê hanê gelekî muhim e û di îstîcaba me ji îxtîsabê re divê em hazir bin û divê em zû bikin heta ji me bê. Teban ev aya ême me di karê xwe di gelekî kir û bi rastî gelekî tişkî zehmet e yanî Yani carna jê dereng tê cem me ew keçik bî kom bi hemil bûyî jî û ew zarok tê avêtin ya ema hinek ji xwe dibin ya tê kuştin ya binevê çi dibî yanî. Unfa cesedî wek lêxistin em giş zanin unfa cesedî çî şewitandine, birînkirine, bi dar lêxîne, porê wê bikişîne, qurincoka bidê, mumkin e yani şiqamekê lêxîne, boksekê lêxîne, yani bi pena yani çi tişt wê bişewitî hinek jê neftê yani yek li mintiqa Çemçemal berî du sala sê zarokê xwe û jina xwe bi soba neftê şewitan neft rijand û delîl wan xilqand û heça şewitandin û giş mirin. Fe wek dibêje ev ev jî unfe gelekî nexweş. Jî dibêjin jin mafê xwe standiye. Ev mafê xwe standiye. Piştî vê lê unf bikin. Mafê xwe ji mirinê û ji lêxistinê dibe erê têra xwe ji wiya dibe û ji îhanata û ji tehdîdata bes ji êdî tiştekî bide dîtî bi rastî. Ev jî unfa cesedî xutet selamê muhim in ji van argava mero deynî yanî îro roj ez binerim jinikek hatî cem min dibê zilamê min mitxîne û ew jin ez nikarim jê re bêjim dev jê biqer lê eno evaya qerara wê divê ez îhtîrama qerara yê bigirim eno ê te Tê çi bikî yanî dibê mesela zêr mala xwe bimînî bi mêrê xwe re. Ez ê xwe tak selamê bidê min û îro roj heger hat û mesela te kuşt feradan ya bihawilîne li texîne û serê te li dîwar xi tê çi bikî yanî. Fe ew jî icra ew jî wek dibêje gelek tiştin mero jinê fêr dike ge bêtir hîfazê ser selametiyayê bike ji mirinê. Yanî em dibêjin carna jê xuta selamê ew plana selametiyê yanî carna jê em dibêjin ê ma em jî ji nêr dinivîsîn jî û hîn jî lêdan bi ser wê tê bikaranîn. Bes em çawa bikin yanî divê em jî îhtîrama qerara wê bigirin lê no mujtemeyê hanê ne gelekî sehl e jin jê ji mala xwe derkevî yanî. Fe Plana a selametiyê ji unfa seksî re û ji unfa cinsî re a a efwen a cesedî re û a heta iqtisadî û a nefsî jî darûrî bê danîn yanî îro roj heger zilamê te hat feceten û û aciz û tiştek li malê çêbûyî tê çawa bike ê te. Fe em wê wek dibêje evaya di di warê îdaret halê bêtir em bikar tînin mewdûa gelekî dirêj e heger wek dibêje bixwazin carekê em karin ser biaxivin. Unfa iqtisadî çi ye? Wexta tu pera istiglal bike lê me got pere jî dibe hêz yani îro roj perê me hebin ez bi hêzekê dihisim. Wexta tu wan pera bi kar bînin ji bo bê tu bêjinkê biçûktir bike û tu wê bêtir bihêle di bin destê de û tu nehêle kar bike. Ew çi perê wê û zêrê wê hebin tu jê bistîne ji bo nefikire dev ji te biqere, ji bo nefikire here bi derekê, ji bo bihsin û timî tabi'e ji te re yanî. Ev bêtir yanî mumkin e ratibê wê têx bêrîka xwe, mîrasê wê êk ji malê biribe, ew bixwaze wê biaqibîne wela îro ez perê te nadim te yanî ez ji te re van çeka, çekê ji te re lazim in ez ji te re nakirim yanî. Çima te wê cara hanê min aciz kirî ez jî nikarim ji te re bim ya ema mesela dilê wê her tiştekî fejêr nayînî yanî ev tiştê hanê întîqaman carna jê dibe ew dibe weke uqûbê. Unfa nefsî em zanin bê çi ye. Edem îhtîram e, mumkin e nezaratên tûj bin yanî hinek zilam jê wilo li jinê xwe dinerin nerînekê jinê wan wilo zer dibin yanî feceten wilo ji destê xwe dikevin nema zanin bê çi bikin. Ya ama Tirsim, ekîd tirsim. Tirsa yan tehdîda piştî ve awraha wê tiştekî din bê, eger te te şaşîtî kiribê yan jî te tê şaşîtî kê bikê zanbe çi çi pey vê awrê heye. Rast rast. Unfa nefsî jî taban mumkin e mutewacid bi bi hersî enwaê dir. Îro roj keçika ku yekî destê xwe avêtiye li cadê wê ekîd biqehere û bigirî û bê çima wilo bi mir çêdibe wê ekîd tişt yanî wek dibêje qehr pêr çê bibe mumkin halatên nefsî bêne mumkin xewnê nexweş bibîne fa ew keçika lêxistinê bixwe wê ekîd bi qîjqîjê bike û girî bike fev halak nefsî jina go go pere ser wê bê qutkirin ewaya jî wê wê li xwe biheyirî bimîne heyirî kazê çawa bikim yanî kazê peraş ku bînim dê çilo meselen ser xwe ser bikim dê çilo kirya xanî bidim dê çilo zarokê xwe meselen ji wan re tişt pêwîstiye wan ji wan re bînim fa wek dibêje unfa nefsî mumkin e bi gişar hebû mumkin e li halê xwe jî bê yanî mumkin e zilam jê bes yanî tundûtûjiya a derûnî dikin bi dijî jinê yanî carna jê mêvanên tên rûniştîne ji xwe heneka dikin dibê de ka lêj dêvla tu diştexil rab her ji mer qedehek çayê çêk ala esas henekê diku xwîna xwe şêrîn dikiş xewlan kev bes evaya tedak wê gelekî nefsî ser jinê heyî û nexweş bi rastî yanî ف wek dibêje bi unfa nefsî mumkin bi cesedî re çêbe mumkin bi cinsî re bê mumkin li halê xwe jî bê yanî edem îhtîram ila axirî nebira dengî nexweş uslûbê nexweş di nîqaşê de yanî evana teqrîben bû bêtir bi ixtîsar evaya bû. Yek yek di pirsek heye ez dibêjim Ebdilgêlanî Leyla Deynê dibêje dibê احترامي ji we re teheruş di hemû mujtemaata de heye yanî di mujtemaê Brîtaniyê wekû nemûne serê 81% yanî di di للنساء و43 للرجال يعني تبلين قوانين صار من قوانين هشكن قوانين وك هديد نغف براجن ومرده چێکرە گەلو ئەv niha îro weka em ji xwe re wilo baş lê binerin mêjiyê nêr yê go maf didê xwe go teherişê li keçê bike li jinê bike heger di şarê de bê heger li derve bê heger di hundir de bê yanî cihê kar de bê yan jî di nav çar dîwara de bê yan li derve bê ev min mêjiyê nêr gelo jiyanê hemûyî de rabûye tevlî go qewanîn dibêjin wek hevî nav me re mêr û jin de. Na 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 ranebûye weke me destpêkê de me got me got li her derê heye yanî li Ewropa yanî keçikek sê salî teerud bû ji îxtîsabê qadiyê wê got çi got lî eno ev keçika hanî edwaniyê cinsiyê pêr hebû ji bo wilo hat îxtîsab kirin keçika sê salî. Keçika sê salî ya do yanî încex kar digotina ser hevdû bêje. Yanî yanî guneh xiste sukra heta fîzyolojiya keçikê yanî ne ne got terefê din ka çi dike. A ال ال dewleta Sîro dibê şirta ji keçikêr gotî yek hatibû iblax kir ser îxtîsabê. Gojêr gotî ma tu bikire keçikê gona. Ê got madam tu nebikire adî yek bi ter bikî yanî seks. Fa ev tiştê hanê wek dibêje hat berirandin yanî. Maalesef yanî ev mejiyê wek dibêje zikûrî ya nêrî. Hinek efsanî hene wek dibêje ma ekîd wî aciz nekiriba ya çekê wilo wek dibêje xweşik li xwe nekiribana ya wek kilkî mikyaj da nenîbaya teherûş pê nedikir yanî. Ya ema de tu jî gotina lê vedigerîn tu wî istifzaz dikir ji bo wilo li te dixîn, heqê te di ber li te dixîn. Bala xwe bidî yanî van gotinê hanê ev tiştê hanê gelekî muberriratê mewcûd in yanî. Yani mubererata didin alemê û li Brîtanya û li Amerîka û li Ewropa li her derê dibe û li Şerqel Ewsat jî nisba wê alemî ye ne bes li cem merka Kurd dibe li cem Ereba dibe li cem her kesî dibe yani. Rasta ev nimûne ewlî min anîne bi ihsaiyatê hejmarê ku min anîn min danîn û di jiyanê hemûyî de ev tişta bi kar tînê. Yanî kirîn û firotina laşê jinê tê kirin. Ev bêhtirin îro di welatê Ewropî de û di Amerîka de û di qaratê ne ya Filipîn van derê wilo de çêdibe yanî. An ji ber wilo jî îro nesewiyet yanî femînîst îro vî karê hay kûr dike di jiyanê hemûyê de dawekheviyê di navbera jin û mêr de di fikir de çêbike. Maf ev mêr çi rengê xwe bê. Maf nedê xwe ku îro destdirêjiyê bavêje ser jinê. Ew jin çi qasî cihkî de bê, cihkî tarî de bê, di trênekê de bê, di bi halê xwe bimeşê, divê ev fikrê harabê nebînê ji mafê xwe ku karibê destdirêjiyê bavêje ser. Lê aniha wilo ket ser rengên tundûtûjiyê de Ez dikarim vênakê jî dirêj kim û ez wek gotiyem bêhtir em karibin vê mijara xwe zengîn bikin. Îro tundûtûjiya siyasî jî heye û tundûtijiya asayî jî heye. Yanî di siyasetê de jî û dema tundûtijî ser jinê tê kirin di karê siyasî de, di partiyên siyasî de tê ew tê karanîn ji bo Weke gotî mebestên wa yan dozên wan e, mixabin jin wek pirwazekî ji wa re nahêlin ku ew karê xwe di warê siyasî de bike wek te kerem kirî di ez bêjim mêhvana min çû an ava dîsa hat. Di perleman de wek te gotî destpêka wê de kanî hejmara jina çiqasî karekî siyasî ye. Ya dijî di qanûnê de çawa di qanûnê de newekhevî di navbera jin û mêr de heye di gelek qewanîna de bi taybet di qanûn ehwal şexsiyê de di kuştina ji ber namûsê de ji bo asayên gotên avakirin li ser olê di cîna de mafê jinê kêmiyê mêr e. Di gelek tişta de ev na ez dibêjim her yê mijarek ji van ke hêja ye ku em xeleka ser çêkin û em baş em li ser bisekinin da em zanibin kûraniya tundûjiyê di kûdê de ye. Timî ne mana wê nake nayê wateyê ku jin îro karê weka me niha îro em ser ekranê derdikevin, em ser besê derdikevin ya jin karê herê karekî xwe bike ya jin karê bixwînê yanî nayê wateyê ku îro tundûjî li ser nayê kirin. Gelek mijar hene û gelek cih hene yê ku tê de tundûjî li ser tê kirin. Heta di nivîsandinê de, heta di axaftinê de jî ez û te wextê ku me bi hevdû re me kara xwe vê programê dikirin îroz. Te ji min re nimûnen anîn ser gelek gotin tên gotin civaka me de yanî ez dibêjim ez bawer im belkî ev gotin gelek civakên dî de jî tên kirin. Lê îro ya gerek ji me re û ya giring ji me re îro civaka me kurdî ye. Tên kirin ew di navbera zanyariyê û fantaziyê de ye. Gelo ev gotinê ha çiqasî heta kîja astê rast in? Ez hêvîdar im ku dikaribe Dengê min nayê te? Necah wala dengê te çû bes pirsa te yî dawî çi bû? Pirsa min ser gotinên hene di navbera zanyariyê de zanînê de yanî beyne el ilm beyne el ilm wel xurafe di navbera zanînê de û fantaziyê de. Ha ha fikre giha me erê rast e. Erê wala. Gelek gotin hene di vî warê hanê de we gava go bê tund û tûjî tiştek tebîî yanî ma em nikarin seqafeta xwe bixeyrîn em nikarin dijî adat û teqalîdê xwe bisekinin adî ma va tu û hevala te û giştik te'de li wan tê. Taban wek me got evaya efsan û muberire bêtir ge jinê bindest bihêle em karin mumkin e tundûtûjiyê Em jin tenazul ser heqê xwe bike îro roj her dawakê ji ser zilamê xwe rake ya ser birê xwe ya ser bavê xwe ya ser xortekî tadelê kiribe meselen ji derve de kare veger adat û teqalîd bihêlin û go dawa xwe biseqitînî yanî bes ev tiştê hanê ne mana wê û divê qanûn wê muaqebe neke ser. Ebeden bi ey şekil min el eşkal em nikarin tundûtûjiyê tebrîr bikin. Çilo bi çawa bi heta ku cizek ji seqafê bi jî bera ji seqafê bi. Bes ê me divê em bên na wexta li ser me bê taban bi kar anîn. Kar anîn. Ev a yekemî. A do dibê hinek jin hene istifzaza zilama dikin gi bên wan ixtisab bikin wek bê çek nal xwe kin ya meselen xwe xweşik bikin gelekî ya ma gotinin ew jî nexweş ji zilam re bêjin ew wele te wecih neda ba wî û ya destê xwe dirêj nedikir ser te. Fev gotin û jî wek dibêje ji xurafatê vî mujtemeyê hanê ve çiqasî jî tu kenyabaya jî heta tu diwecî bî ya te çekin xwe li xwe kiribin em nabêjin tezî ne ma yanî îro roj a muheceb jî teheruş pê dibin Misrê di basa di li cadayê yanî mewdû ne mewdûê derxistina laşê yanî mewdû mewdûê çilo tu li vê jina han dinere. Fe ev tiştê hanê em nikarin bêjin cil sebebê ya îro roj keçikê istifzaza Xorta kiriye gihiştî bê wê ixtisab bike ya zaza zilamê xwe kirî gihiştiyê lêdanê bike. Fevana bêtir dibirirînin û bêtir dihêle wek dibêje zilam hêza xwe bi nebaşî bi kar bîne li ser jinê. Yek din jî heyî dibê el muxtasibûn hum merda nefsiyîn yanî ê ku ixtisab dike yek nexweşê nefsiyen û xêr mutehedir û xêr museqef. Hêna belkî ew sehefiya gol Dihokê ku yekî destdirêjî li ser wê kiribû ewaya wek dibêje nimûneyek gelek nêzîk e ne nexweşek nefsî wê çilo bibe peryûberê rêxrawekê û çilo nexweşê nefsî yanî di nav museqefîna de dibe di nav dektorê cama de dibe di nav xelkê cahil û umî de dibe yanî her her zilam Karivî tiştê hanê bik û mumkin e çê bibe. Yanî yekî belkî mutehedir bi jî destdirêjiyê bike, mumkin yek jê jî ne museqef bû, mumkin e textor be, mumkin e eyê tij muhamî be. Hinek jê muhamî carna jê jinê rizgar dikin ji zilamê wê û dûrakê ew muqabilê xwe ji wê jinê distînin yanî wexta istiglala mensibê xwe dikin yanî stazin jê bi keçkar dikin yanî bi tilabê xwe re yanî haletek li cem me hebû keçkek hat cem me. Belê. Ji kerema te Nîroz ez gotinê me gelek hene û dixuyê dem xilas bû. Me gelek ji demê xwe jî me bir ji ber ku gelek pirs hebûn û me nikarîbûn hemû pirsa jî em em bersiv bidin. Ez bawer im em ê xelek nîdî em ê çê bikin û em ê bêhtir mijar nîdî em ê bi hevdu re biaxivin. Ez gelek kêfxweş bûm bi mêvandariya te û me bi hevdu re me karîbû em va mijarên ha em bi hevdu re weke gotî gotûbêj bikin. Rêz û silav ji te re. Temaşevanên hêja heta xelekek dî Temaşevanên hêja em hatin dawiya xeleka xwe û heta xelekek dî ji ez û te bi li hêviya me bin her yekşem ez bi we re Nejah Hovak. Bi xatirê we.